Herdem em ji neyaran re dibêjin du amê me ne. Yek li Bakur e û yek li Başûr e. Yek ji wan mêrxas e û yê din şêrbaz e. Yek merd e û yê din cûmerd e. Yek welatparêz e û yek bi nav û hêz e. Yek ji me re stûn e û yek em hemû li dûn e. Em ji yekî pir hez dikin û ji yê din zor hez dikin. Carkê dilê me ji vî re lê didê û carkê dilê me ji yê din re lê didê. Yek can e û yek cesed e. Yek çav e û yek ronî ye. Lê dema çav û ronî hev tune bikin, em ê çawa ber xwe bibînin? Hev hembêz bikin. Em ê we hembêz bikin.